xwe Bêrîvan Xalid e. Ez keçikek ji Amûdê me, li Amûdê dayik bûm ji xwe di 89 de. Bi zaroktiya xwe de ji xwe min her zaroktiya xwe li Amûdê berdewam kirî yanî her li Amûdê mam. Di nava malbatekî mezin de ez mezin bûm rastî. Em malbatekî ku Jêr got mala mezin yanî belkî ez wekî keçikek bi şans bûm ji bo ew qas şansekî bû nav vê malbatê de ez mezin bûm. Ez keçika hefta min, em heft xwişk in yanî û du biran in. Her biçûkaniya yanî zaroktiya xwe li gundê Amûdê, li derdora Amûdê me jiyan kirî. Wek mal li bajar bi xwe bû. Ema ji ber ku malbat wek dayik û bav taybet her bi karê bexça mijûl dibûn. Ji bo wê her tim em li gunda bûn. Me karê bexça dikir. Rastî yanî zarokitiyekî Ez bêjim kêm zêde me hinekî mafê zaroktiya xwe jî dayî. Me zaroktiya xwe kêm zêde şabûnek hebû yanî belkî em bêtir şanslî bûn ji nifşê niha ka zarokên niha. Ji xwe me dest xwendina xwe jî me li vir kir ji salên yekê heta salên duwazdehê bekalorya her em me li Amûdê berdewam kir. Piştre ku min bekalorya xilas kir ji bo çûna zanîngehê ji ber ku li van herêma tenê belkî wek Cezîrê li Hesekê zanîngeh hebû lê beşê ku min dixwend li Hesekê jî tune bû. Ji bo wê ez derbasî aliyê Heleb bûm. Min xwendina xwe nê zanîngehê li Heleb kiriye wêjeya Ferensî. Ji xwe em Teqrîba sala 2008 wan de re dawiya wê em derbasî Heleb bûn. Di navbera van sala de her min malbatek nas kir ku malbatekî welatparêz in. Mala wan yanî malbat her mala xwe ji rêxistinê re vekiribûn û ji xwe vê jî me rêxistin nas kir. Bi taybet piştî ku ez ji xwe wexta ez çûm Helebê bûyerê 2004 li Cezîrê çêbûn li Qamişlo ya Melaba Qamişlo û wê çaxê jî rastî êşekî pir mezin di herêmê çêkir. Ji bo wê li wir me ev xebat jî kir. Di nava xwendekara di me cih xwe girt. Yanî xwendekar bi rêxistin dikirin. Berê jê digotin belavok. Me belavok li hev belav dikirin. Bi rengekî teban dizî ji ber ku rejîmê rê nedida. Me her wilo berdewam kir heta ku teqrîba çar sala li Heleb mam. Heta ku şoreş li vir dest pê kir. Çawa buhara gelan dest pê kir û çirûskê wê giyan herêmên Rojavayê Kurdistan em vegeriyan. Ez hatim Rojava dîsa, ez hatim Cezîrê dîsa eynî Amûdê û min xebatê xwe li Amûdê dîsa dest pê kir. Tevlî şoreşê bûm. Yanî ez karim bi giştî ser zarokatiya xwe vê bêjim. Yanî rastî jî gelek tişt di di bingeha zarokatiya me de bi me re mezin bû. Ew jî bû bingeh ji me re ku Hinek tişt em hîn bidin dû, em lêkolîn bikin, bişopînin. Gelek cara meselen hinek bûyer di me jî me di mezin bûn. Bi me re man û heta em mezin bûn. Yanî bi hatina Tevgera Azadiyê li herêmên Rojava. Û derbasbûna wan di malbatê de gelek pirs me re çêbû, gelek cihê ku em lêkolîn bikin me re çêbû. Bi taybet wek pêkhatî yan jî wek netewekî kurd ev tenaqud me re çêbû. Ji bo wê her me xebatê xwe belkî oxtan biçûk bûn me gelekî ne bi wê ramanî yan jî bi wê Hêzê tevlî bûn lê bi wî fikrî em mezin bûn. Heta wek dibêjin roja îro. Di zaroktiya me de jî gelek tiştên xweş jî hebûn rastî. Tiştên balkê jî hebûn. Mesela me wek zaroktî dîsa jî bêjim girêdana me bi axê re bi şînkayê re pir bû. Belkî Amûdê ne wek bajarekî mezin bû jî lê dîsa jî her me Gund tercîh dikir bêtir ji ji bajar. Wexta em vedigeriyan bajar karê bexşê xelas bû em me xwe rehet nedidît rastî. Ez wek jinek li Amûdê û her kes zane dîroka Amûdê, bingeha Amûdê ji ku hatiye, dîroka Amûdê. Ji bo wê ji min re wek bajarê Amûdê rastî jî Ez bi xwe jî her tercîh dikim jiyana ku li vir jiyanekî civakekî hevgirtî her mero biparêze vê civakê. Belkî bi salan in carna ez bi dûrî vî bajarî diketim ne tenê Amûdê wekî Rojava jî lê dîsa jî lêvegerek heye ew jî helbetê ji ber ku ser bingehekî hevgirtinekî çêbûye, hezkirinek çêbûye, girêdanek çêbûye. Evana giş dibin dafe ji însan re bi meznahiya xwe de çawa girêdana xwe bi welat, bi mafê xwe bike. Ji bo xebatê Kongra Star yanî rastî jî esasen wexta ku me erk girt li gelek ciya de, Em wek ser navê endamê Kongra Star dihatin erkkirin. Yanî tevlîbûna me ji bo rêveberiya xweser, ji bo xebatên giştî em wekî endamekî di nava Meclisa Kongra Star de me cih xwe digirt û wekî Kongra Star ferzê me çêdibû. Ji bo wê piştî ku min hinek xebat dewr kirin di rêveberiya xweser de dîsa jî wekî endamekî koordînasyona Kongra Star min cih xwe girt. Teqrîben ez ketim du salî digo ez taybet tenê li xebatê Kongra Star dinerim. Ji xwe Kongra Star xebatekî pir berfireh e. Bi salan in hatine avakirin. Ji 2050 de hatî damezrandin heta îro roj. Helbetê di avakirina Kongra Star de hinekî zor û zehmetê wê hebûn. Di sala avakirinê de wê çaxê hîn rejîma Be'es li ser hikum bû. Pir tirs hebû, pir neqebûlkirin hebû, tundî hebû, nerazîbûn yan jî helwestê wan pir hebû hemberî pêkhatî wek gelên Kurd bi taybet û eynî wextê de jî ji bo jin jî qebûl nedikirin ku xebatekî wilo bê kirin. Ji bo wê di 2050 de Kongrê xwe nî yekemîn li dar xistin. Ji xwe ew kongre jî bi rengekî pir veşartî hat çêkirin û rêxistina xwe li vir hat ragihandin. Ji xwe rastî Tevlîbûna me ji bo kar û xebata di destpêka ku şoreş dest pê kir ji xwe ez bi xwe zanîngeh min dixwend li Heleb bûm. Me em vegeriyan Rojava rastî wexta me nas kir ku şoreş derbasî herêmê me bûnin. Êdî nih çirûskên şoreşê dest pê bû. Ji bo wê wê çaxê em jî wek xebatkarekî ciwana bûn. Ji ciwana zêdetir ji ber ku me di nava zangehê jî de xebatkarê şagirta dikir. Yekîtiya şagirta, jê digotin Yekîtiya Xwendekara, konfederasyon bû wê çaxê. Em vegeriyan, ji xwe ez vegeriyam bajarê xwe Amûdê. Li wir me ne hêdî hêdî hinek saziyê xwe me recîm jê derdixist. Yanî hinek sazî ku mabû ku recîm dixwest li ber xwe bide yanî rastî. Ji bo wê tê bîra min ew bajar çawa piştî meha Temûzê piştî nozê tîrmehê çawa rizgar bû yanî datayê wê rojê gişt tê ber çavê min. Ji bo wê me hinek navend desteser kir û me recîm jê derxist. Wê çaxê em wek ciwanên heyî me xwe ferz kir her hevalek her kîjan navendê wê rojê newbetê bikirin. Yê min gotin herin navenda çandê bimîne. Ez û çend gênca bûm. Yani tesaduf wilo çêbû. Di navenda çandê me wek endamekî rêvebir li wir taybet di karên rêveberiyê de, di karên îdarî de jê digotin rêxistinkirina koma de. Di eynê wextê de ew navend me kiribû yanî gelek beşê xwe hebûn. Ji ber ku pêwîstiyê me û navenda pir bûn ji bo wê gelek sazî jî di wê navendê de xwe bi cî dikirin. Ragihandin bû, konfederasyon bû. Em sê çar navend, sê çar rêxistin di eynê wê navendê de me xebatê xwe dimeşand. Teqrîba salekê wilo dirêj kir. Me rêveberiya wê navendê dikir. Piştî konferansê tev çandê çêbû. Di konferansê tev çandê ya xweser taban ez hatim hilbijartin wekî berdevka tevgera çandê bûm. Destpêkê a xweser tenê bûm. Piştre wek a tevgera çandê li herêma Cezîrê hatim erkdarkirin. Ew jî du sala min li wir dirêj kir. Heta bû wexta ku rêveberiya xweser bê ragihandin 2014. Gelek nîqaş bû avakirina rêveberiya xweser, wê çawa wê çilo bû. Ez jî wekî rêveberiyekî çandê di nava hinek nîqaşa de bûm. Wê kî cihê xwe li ku bigire welhasil ji ber ku desteyek çandê jî di nava rêveberiya xweser de cihê xwe digirt. Pir nîqaş bû ku ez derbasî xebatê rêveberiya xweser bibim di desteya çandê de xwe bi cih bikim. Fetrakî ku min her ez di xebatê çandê wek tevgerê dimam. Piştî re me dî pêwîstî heye. Di dawiya 2014 ez derbasî desteya çandê bûm rêveberiya xweser ya Herêma Cezîr. Ez di wê xebatê dimam ji xwe helbetê wê çaxê wek min got wê çaxê tenê sîstema serokatî bû, hevserokatî tune bû. Heta 2016, 2016 hinek guhertin di sîstemê çêbû. Yek jê ku sîstema hevserokatî bê rûniştandin li hemî desteyên me. 22 deste bûn ji xwe di rê herêma Cezîr de bû. Dîsa ez hatim erkdarkirin wek hevserok di Desteya Çandê dimînim 2016. Li tenişta min hevalek jî hat hilbijartin. Me xebatê xwe di Desteya Çandê de berdewam kir heta 2018 bû. Wî temenê de jî rastiyê ew jî zehmet bû. Belkî carna tu himberî hinek hişmendiya dihat ku ji ber ku her sîstem ev hişmendî di serê vê civakê de ava kirin û tenê însanên mezin van kara dikin. Ema ciwanekî ku bibe seroka desteyekê yan jî di nava civakê de dihat gotin ji serokê desteya re wekî wezîrekî dihat naskirin ya wek baqanekî dihat naskirin. Ji bo wê pir hinekî ecêb jî hebû. Yanî civak hinekî şaş jî dibûn û çawa keçikek, jinek ji vê herêmê bi vî temenî di vê qadê de ye yan jî seroka desteyê bû. Ji xwe li Cezîrê wexta ku Rêveberiya Xweser hat ragihandin ji 22 desteya em tenê çar hevalê jin serokê desteyê bûn. Seroka Desteya Çandê, Aborî, Diravî û Desteya Jin tenê em çar jin me cê xwe di sîstema Meclisa Rêvebir girt wekî serokên desteyê. Yek ji wan jî ez bûm û ji wê meclisê jî ez rastiyê zehmetiyê min yek jî jî ew bû ku hin kar ji mir cuda bû, hin zehmetiyê ku karên bîrokrasiyê, karê saziya hinekî ji me re nehbû. Çawa em karibin hinek tişt li vê herêmê li pêş xînin, meselên xizmetguzarî, meselên ku em hinek proja li pêş xînin. Yanî rastî mijûlbûnekî pir hebû ku em çawa karibin eynê wextê hinekî bibin bersiv ji bo hêvî û baweriya ku me ji vî gelî girtiye. Piştî ku me erk girt ser asta Bakur û Rojhilatê Sûrî bi rastî zehmetî pirtir bû. Berpirsyartî jî pirtir bû. Bar jî girantir bû. Lê dîsa jî min hewl dida ku ez hinekî gorî hêvî û baweriya derkevim. Ez karibim xizmetekê pêşkêş bikim rastî. Ji ber ku ew kar jî cudayî hebû. Mesela çand tenê desteyek bû ama asta Bakur û Rojhilatê Sûrî tê wek hevseroka giştî ya desteya yan jî wekî civak dibêjin serokwezîr bû yanî ew jî gelekî zehmet bû bi rastî. Û dîsa jî dibêjim ya dîsa jî bû kelem hinekî meseleyê temen bû yanî giran bû. Min carekê heta ku ez erê bikim tevlî vî karî bûm min gelekî yanî gelek tişt da pêşiya çavê xwe. Ez ê çawa karibim bersiv ya herî muhim ji min re ew bû. Gelo gava ez vî erkî bigirim ez ê karibim bin barê vî erkî rabim ranebim. Ez ê karibim bibim bersiv ji bo hêviyê jina, hêviyê dayika, hêviyê vê gelî. Ji bo min timî xwe berpirsyar didîtin û gerekî ez hîn jî bikim.